بسم الله الرحمن الرحيم. Ji sûretê Alî Îmran ayet 141 em hê jî di behsa herba Uhudê ku di wir de Mislimanan derbeke giran xwarin bela ku biya Pêxember aleyhissalatu vesselam nekiribûn. Ayeta beriya wê digot heger ev meşeqetî bi ser we de hatibe Zehmetî û meşeqetî ke weke wê bi serê wayê kafira de jê hatiya. Û van rojê dinyayê em di nava însanan de dibin û tênin digerênin. Yanî rojekê hûn ê zaferê bisên rojina ew ê zaferê stênin. Yanî her tim zeref zafer ne ji aliyekî vê ye. Û deqena Xwedê Teala zanibê ka kî ji we ehlê îmanê ye û kî ne ehlê îmanê ye. Û Xwedê Teala dixwaze ku hin şehîda ji we rake, hinek şehîda ji we bigire loma hûn mexlûb kirin. Her tim zaferiya we be hûn şehîdê şehadetê û nas tênin û ji bo vê jî Weliyumehhisallahu lezîne amenû Dexene xwe Teala vayê ku îman anîn wan tahir bike ji guneha bi sebeb çi? Bi sebeba musîbetê bîma yusîbuhum bi sebeba musîbetê ku bi serê wa de tên. Yanî ev musîbet ev derba ku mislimana xwarî bû sebebê paqijiya wa ji guneha. Ve yemheqel kafirîn û deqena Xwe Teala kafira jî bibe hilakê. Ev çû. Em hesîbtum ma qey hûn hesêb dikin û hûn zan dikin en tedxulul cennete qey hûn zan û hesêb dikin ku hûn bikevine cennetê de û we lemma ye'lem Allahu û bila Xwedê nizanibê ellezîne cahedû minkum ka kî ji we cîhadê dike û kî ji we cîhadê nake. Yanî qey hûn dibê bila bê cerbandin. Bila Xwe Teala me têxe cinetê de û bila nizanibê ji xwe Xwedê zanê ka kî ji we ehlê cîhadê kî ne ehlê cîhadê ya. Kî ji we bi eşq û şewq wê ehlê cîhadê kî na yanî ji bo ku êdî li ber çav bi ilmê zuhûrî yanî ilmê li ber çavî ku em jî ji xwe re zanibin. Ve ye'lemu sabirîna û ka ji bo ku bila Xwedê zanibê ka kî di zehmetî û tengayiyê de sebir dike û kî sebir nake. Yê mucahid û sabir, ehlê sebrê û yê mucahid wê çilo wine kufşkirin ji yê dinê? Bi şertê ku carna halo derbê giran li mislimana bikevin, carna misliman mexlûb bibin, ha hingî werê fêmê. Ê wextê ku her tim misliman zaferê bistênin, misliman serdest bibin, ê naxwe êdî ê mislimanê heqîqî û yê munafiq hemû wê bi hev re wê hene herbê. Em nizanin kî ji dil e kî ne ji dil e. Êdî bila carna zehmetî û kuştin û derbê giran jî di herbê de hebin, ka êdî kî wê were kî wê newê. Weleqed muheqeq kuntum hûn berê hebûn temennewne we dixwest yanî tetemennewne bû dasê xwe de el mewta berê we mirin dixwest min qeblî en telqewhu beriya ku hûn leqayî wa werin. Erê. Yanî hê ku hûn leqayî kafire nehatin we bi xwe we dixwest ku herbek çêbibe. Heysu qultum we digot leyte lene yewmen xwezî rojeke dî wilo ji me re habana ke yewmî bedrin weke herba bedrê xwezî herbeke dî jî wilo çêbibana lînenala manala şuheda û neqene tiştê ku şehîdê bedrê bi dest xistine em jî bi dest bixin. Lê gelek misliman neçûbûne herba bedrê. Ne bi niyeta herbê çûbûn. Ewil ji bo ku herin kevne pêşiya kerwanê muşrikan de çûbûn. Û êdî herb qewimî, êdî vayê ku neçûbûn, digot wey xwezî em jî çûbana ku ev xêra şehadetê ji me re jî hatmane xwezî rojeke hal û hatmane pêşiya me jî. Êdî gotana dibê berê we mirin dixwest. Ê feqed raeytumûhû a vaye we dît ey sebebûhû vaye we sebebê ê sebebê wî jî herb a. Mirin çilo çêdibê bi herbê çêdibê. Ê havayê we dît ve entum tenzurûne û hûn jî lê dimêzênin yanî busara'u hûn e bi çavên û teteemmelûnel hale hûn di wî halî de tefekur kirin hûn tefekur dikin keyfe hiye ka hîdî çilo ye. Ê felîma înhezemtum ê çima naxwe hûn mexlûb bûn çima hûn reviyan. Erê. Îlmê we nezele fî hezîmetihim, di vê hezîmeta mislimana de tê ku derbe xwarin. Derheqê wê de nazil bû lemma uşî'a wadê ku bela bû di nav millet de ku ene Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem qutîla. Wilo xeber bela bû bi fira. Got pêxember hatiye kuştin. Wa qale lehum el-munafiqun Îdî munafiqa ji wan re got, In kana qutîla got heger Muhammed hatibê kuştin naxwe ferci'u îla dînîkum naxwe dîsa li dînê xwe yî berê li dînê bav û kalê xwe vegerin. Hay we'dê got ev ştegalî bela bû û munafiqa jî wilo got, Ê got piştî ku Muhammed ney sax bê ê di naxwe vegerin dev ji dînê wî biqerin. Ev ayet nazil bû. Got we ma Muhammedun illa rasulun Muhammed ne ti tişt e illa rasulek e. Yanî ji pêxembertiyê pê ve ne tiştekî dî ye, ne îlah e. Yanî ma Muhammed ji resûltiyê pê ve ne tiştekî dî ye kî? Yanî manaya wê çi ye? Wê bimirê jî, yanî mirin ji wî re jî heye. Qed xelet min qeblihi r-rusûl, beriya wî gelek resûl derbas bûne. Ma îdî qey efe în mate, eger Muhammed bimrê ew qutîle yan werê kuştin weke xeyrê xwe, weke va însanê dinê, weke va pêxemberê, gelek pêxember jî hatin kuştin. Ma îdî înqelebtum ala e'qabikum, hûn ê şûn xwe ve ser pehniya xwe hûn ê vegerin, yanî recatum ilel kufrî. Ma qey ku Muhammed bimrê yan werê kuştin. Ma îdî hûn ê li dînê xwe yê berê hûn ê qey vegerin, hûn ê dev ji Îslamê biqirin. Ey ma kana ma'bûden, ma qey we îbadet ne ji Muhammed re dikir kî heta ku fetercî'û hûn dev ji dînê wî biqirin. Heger we îbadet ji Muhammed re kiribê, ê temam, Muhammed ney saxe naxwe bes jê re îbadet bikin. Ê ê îbadet ne ji Muhammed re kî ye? Hûn îbadet ji Rebbê Muhammed re dikin. Ê Rebbê Muhammed sax e. Erê, ma qey êdî ku Muhammed ne sax bê, hûn ê dev ji dînê wî biqenin? Ew dîn dînê Xuda ya wî ji we re aniya, sax bê mirî bê, me ne çi jê de em ê îbadet ji Rebbê Muhammed re bikin, ji Rebbê xwe re bikin. Wemen yenqelib Kesê ku bizîvirê, vegerê, ala aqîbeyî, şûn pehniya xwe ve, yanî ji dînê xwe vegerê, felen yezurrallaha şey'en, ew bi ti tiştî zirarê nikarê bidê Xwedê, nagihênê Xwedê. Yanî qey gava ji dînê Xwedê vegerê, êdî wê zerarekê bigihênê Xwedê, wê zerarekê bidê Xwedê, na. Ve innema yezurru nefsehu, zirarê didê xwe. Yanî bi îmana. Me însana ne feyde li Xwedê dibe û gava ji îmanê vegerî jî ne zirar dihê Xwedê. Ve seyeczîllahu şakirîn. Wê Xwe Teala ceza bide wayê ku şikrê nîmetê wî dikin. Îdî cezayê we bide bi sebat yanî wa Xweda xêr bike. Û ev jî, Ve ma kane lî nefsin en temûte îlla biîznîllahî. Ji ti rehekî re nîna ku bê izna Xwedê bimirê, yanî kes nikarê bê izna Xwedê bimirê. Wa ma kane lî nefsin, nîne ji nefsekî re, ji şexsekî re, en temûte ku bimirê, îlla bi iznîllahî, yanî bi hukimkirina Xwedê, bi qeza Xwedê, kîtaben Xwedê nivîsandiye, yanî keteballahu zalike mueccelen, Xweda li ev mirin nivîsandiya û bi wexta yanî her kesekî wextekî mirina wî heya la yeteqeddemu we la yeteaxeru mirina wî ne pêş ve tê ne paş ve diçê. Felîma înhezemtum wel hezîmetu la tedfe'ul mewta wessebatu la yeqte'ul heyata. Erê. Dana xwe bila hûn mirban in. Felîma in huzîmtum. Çima hûn mexlûb bûn? Ê wel hezîmetu la tedfe'ul mewta. Hezîmet mirinê nade alîkî. Yanî qey Na na ev wesebatu la yeqte'ul heyat. Ez bêçim. Ew careke dî jî unhuzî me derbas bû. Albaniya. Ve entum tanzurun ay busara'u teteemmelûne Hale keybeya. Felîma inhezemtum. Elîm e. Felîma unhuzîmtum Çima hûn hatine hezmandin, mexlûbkirin? Ê hezîmet jî la tedfe'ul mewta. Yan jî inhezemtum we berda kafira. Çima we serê ewil Mislimana berda kafira yanî kafir ji ber Mislimana bazdan medine digel vê jî wele hezîmet la tedfe'ul mewta. Hezîmet jî yanî mexlûbiyet def'a mirinê nake. Yanî serê ewil we berda wa jî dîsa hûn çi kir? Hûn mirin. Xeyrê dî ku li we vegeran. We sebat û Sabit jî, sebat jî yanî ku miho li ser li ber xwe bidê, ew jî layiq tewil heyata, heyatê ji min qut nake. Yanî qet'î heyatê nadê min. Yanî îdî ku tiştek te nehat, tu sabit bûyî, te li ber xwe da, kesî zora te nebir, îdî yanî tê sax mênî tiştekî wilo nîne, qet'î yanî tu sax namênî. Wa men yurid bi amelî sewabed dunya, kesê ku bi emelê xwe ji xwe re sewaba dunyayê yanî cezayê dunyayê bixwazê ji vî emelî, nu'tîhî minha, em ê jê bidinê de, ji vê dunyayê em ê bidinê de, yanî ma qisîma leho tiştê ku jê re hatiye behrkirin, lê belê wela heza leho fil axiretî di axirê de di behra wî nîne. Lê wa men yurid sewabel axiretî, kesê ku sewaba axiretê bixwaze, nu'tîhî minha, em ê jê bidinê de, yanî sewaba axiretê bidinê de, we seneczi şakirîn, û em ê ê şikurdar jî, em ê çi bikin, em ê wî ceza bikin, yanî sewabê bidinê de. Ve keeyyin min nebiyyin, gelek pêxember, qatele, şer kirin, ve fî qîraet yanî qutîle, vel faîlu ew naîbuhu ribbîyyûne, ve qîle damîruhu, hinek bêna wela damîra tê de misetir ew dibe faîlê wê. Qatela, şer kirin, me'ehu, pê re, ev xeberun û mubtedahu, mubteda Rabbiyûna kesîrûn. Qatela, gelek pêxembera şer kir û me'ehu Rabbiyûna. Rabbiyûna mubtedayê me'ehu bê xeberê wê. Û pê re Rabbiyûn hebûn. Yanî Rabbanî, kesîrûn, zehf. Yanî ê ku bi Xuda ve ji Xwedê re gelek însanê ku ji Xwedê re bûn a Rebbanî bûn yanî ji Xwedê re ebdîtî û taat dikirin gelekê wilo pê re hebûn û wa pêxembera şer dikir. Fema wehenû evana netirsiyan sist nebûn Lîma asabahum ji bo wî tiştê ku bi ser wa de hatî fî sebîlillahî yanî ew derbe û birîn û zehmetî û te'deyê ku bi serê wa de hatin û pêxemberê wa jî we qutîle enbiyahum û ashabuhum pêxemberê wa jî hatine kuştin di herba de hevalê wa jî hatine kuştin dîsa zeîf nebûn negotin welay da me sist bin Mesela vana wextê ku xeber bela bû ku Muhammed hatiye miriya hatiye kuştin hineka ku ê nava Weke bayê munafiqê ku kî ku hûnê naxweyîn em ji bo çi şer dikin? Em ê dev ji dînê Muhammed biqerin. Û hineka jî got ma piştî ku ewî ney sax bê mayî dê tema heyata me çi ya? Piştî ku ew miribê gere em jî xwe bidine kuştin diriya wî de. Hineka jî wilo got. Êdî xwe tane got ne pêxemberê beriya wî gelek hevalê wî yê Rebbanî pê re hebûn û şer dikirin û ji bo derbê ku li wa ketin jî sis nebûn. Wa ma ze'ufû anil cîhadî. Û ji cîhadê jî zeîf nebûn, wa ma istekanû û xwe kêm nekirin li'edûhîm ji neyarê xwe re xede'û xwe kêm nekirin ji neyarê xwe re, kema feeltum her wekî ku we kirî hîna qîle wextê ku hate gotin wela qutîle nebî sallallahu aleyhi ve sellem pêxember hate kuştin. Wallahu yuhibbus sabirîn Xwe Teala hez ê sebirkêş dike, ew ê ku sebir dikin alel belayî ê ku ser belayê sebir dike. Ey yanî yusîbhum wê Xwe Teala wan Xwedan xêr bike. Û we ma kane qewlehum û nebû gotina vanê berê wadê ku pêxemberê we hatibû kuştin û ji xwe sabit bûn disekinîn li ber xwe didan berxwedana xwe dikirin û sebir dikirin haydî ev ji te anî gotin en qalû rabbena xfîr lena zunûbena ya Rabbî Gunehê me ji me re bixefirêne we îsrafena û vê hed derbaskirina me yanî tecawuzen el hedda fî emrîna. Vêya ku me ji hed derbas kiriye îşê xwe ya Rabbî tu vî jî ji me bixefirîne. Îzanê yanî çima? Min dit ku me îsraf kiriye yanî me ji hed derbas kiriye yanî me xeletîkek kiriye heta ku ev derbe li me ketine. Îzanen didane fêmkirin bi enne ma asabehum ev belaya ku di herbê de bi serê wan hatiye li sûî fi'lîhim ji bo fi'la wan ye pîs û hidmen li enfusîhim û nefsa xwe dişikandin. Yanî ma di herba Uhudê de derba ku li misilmanan ketî ma ne ji bo ev 50 hebê serê çiyê ku pêxember wa kiribû nobedar gotibû Hûn li vê dê nobeta me bigirin wan tîrevane bi ya pêxember nekiribû, gotibû hûn ji vir newin. Hûn bibînin em we nekuştin jî newin em me va. Hûn bibînin em zaferê jî disteynin newin. Heta ji nebak me wa. Ê çima bi ya wî nekirin? Hatin ha ji bo wê xetaya wan ev derbe li wan ket. Êdî vayê berê jî halo digotin. Ji xwe xwe sis nedikirin ji herbê û berxwedana xwe dikirin. Êdî digot Ya Rabbî gunhê me efû bike û vê xetaya me jî efû bike we sebbit aqdamena û lingê me sabit bike. Yanî qewetê bide me li ser cîhadê wensurna alel qewmil kafirîn û li ser komela kafiran jî Ya Rabbî alîkariya me bike zaferê bide me. Êdî featahumullahu Xwedê da wan sewabet dunya. Xelata dinyayê jî da wan, yanî nesr û xenîmet û alîkarî da wan û husne sewabil axiretî û sewaba axiretê ya xweşik jî da wan, yanî cennet. Erê îdî we hesenetu tefeddulî fewqel îstihqaqî qenciya camêriyê ku wilo Xwe Teala tefeddulê yanî qenciyekê zêde bidê wan ew li ser îstihqaqê re ye. Yanî îstihqaq tiştê ku mo heq dike. Dê êdî ya sere ya spehî ku êdî zêde bide ew hê bi qîmettir e. Wallahu yuhibbul muhsinîn Xwe dane ji hej muhsina dike ê ku qenciyê dikin. Axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin.